وەک باژارێ حەسەکێ ڕاستی ینی ئەڤ بریارە دەرکەت دی گەلکی باش بوو ji rêveriyê mesela 16 saeta ji xwe dinya germ e ji bo millet gelekî baş bû. ئێمە دۆر پێسد و پێنجی جەنەتۆرێ ئێ گۆگ کەهرەبێ ددن millet heye ê em bêra em jêr dibêjin. Bi rastî dor sêsed û pêncî yanî nîzama a 16 saeta pêk anîn ew berê hazir bûn piraniyê wan berê jî dişixulandin ama ser mazota em dibêjin hor dişixulandin yanî pirê wê zêde bûn. Ana em mazota wek 150 werqî din wan û ji xwe sehra em bêra jî me dîrasa jêr çêkir bi 26 hezarayê. Ev sêsed û pêncî ê gog bikar anîne ana hezirin û karê xwe dikin. Carna kêmanî dikeve mazotê de yanî belkî saetekê de axirin ne zêdetir. Başqa karê wan temam e. Ew dor sidiyekê bî sidî li cema manê ê got nexweşixulandinê hîna. Evana bi rastî piskirêkê piranî ciyê moldê. Yani çend malê ê dora wê hene 15-20 mal tên şek wê radikin gê muwellid nêzî mala wan e dengê wê 16 saeta qebûl nabe. Bi rastî tensîqa me ji bo vî tiştî bi komîna û meclisa jî heye ji bo gog cî ji wan bibînin cê bedîl û ji xwe hinek kêm jî ê gog jenetorê wan 16 saeta nikarin bişoxlînin xera dibe dinya havîne. Ew jî me muhne dayî wan heta serê mehabê yanî gerekî ja ew jî nîzamê 16 bişoxlînin vê mehê nîzamê heşta ji millet stendin yanî ne gelekin dor pêncî moldîne ew haziriya xwe bikin ew jî wê serê mehabê têkevin herekê de 16 saet. Pergala 16 saetanîne ji ber pirsgirêkin cuda cuda buwareye muhlet heta serê mehê. Yanî heger van kesa biryar pêk nanî hûnê çi biryarê bistînin? Bi rastî me biryar stendî û hazir dikin wek nîzama 16 dişoxlînin. Biryarê me em bedîl deynin şûna wan yanî em wan rakin wek ruxsê wanî mazotê em bidin hinekî din ki karibin vîkarî bikin ji vî milletê.